Wextê tiştê germ çiye di nav wê kîseyê naylon de hindek tefaulat jê çêdibin û metirsiyê têxte ser saxlemiya giştî. Ew kesê wî wî tiştî dixwin dê tûşî zerer û ziyanê têkcar mezin ne bi rojekê û du roja berdewam çend saleka dê zerer bi zêdebarî ku ew kîsê naylonî careka dê di nav jîngehê me de jîngehî pîs dikin û ji nav naçin. Bi dehan sala dimînin heta ev kîsê naylon ji nav diçît. Helbete ev rûke lijnê me yê dîvçûnê çunke biryar ya keftiya warê cêbecêkirinê li dîhî were êkî deh. Ev rû xoşbextane rêjeka zor zortir firn û nanewexana û semonxana û evêt hecerî û hemiya bêjme te rêjeka zor a baş pêgiriya pêkirî û dê em berdewam bîn dîvçûnê ser vî babetî keyn heta ku Ev dikevîte di warê cêbecêkirin de bi şêweyekî baştir û rêktir û seddersedî. Her kesekî cêbecêş neket helbete dê me pê rabûn derheqê hev bin çunke ev biryare biryara Serokatiya Encûmenê Wezîran e ku bo me bi rêka Wezareta Navxwe û Parêzgeha Duhokê hatî û bo hemû qeza Şaçoyî. Min baweriya heye ku di maweyekî kurt de hem dê cûrên zarfa baştir lê hên û hem dê nirxa wan îş Nirxê zarfa jî kêmtir lê ye tu dane bîta bargiranî ser xidanê firna çunke bi rastî rastî em nahêlîn ku ew zarf ser hisêba senga nanî bît yan nan pê biçîk bibît.